Navê min Îhsan Merdan Heyder, ez gundê Benan eşîreta Mizûrî Bala. Pêşî 41 sal ev prose hate destpêkirin. Ev şalawe taybet bo kesê Barzanî komelgayê Qoştepe û Herîr û Beherke û Diyana hate destpêkirin. 31 heftî 1983 ew wextê ke ew prose hatiye destpêkirin sereta Qoştepeyê destpêkir 31 heft. Wî wext dayika min û babê min seredan çûbûne Qoştepeyê. Mêwandarî 31 heft hate girtin. Eger ne babê min xwe mala wan komelga Herîrê bû. Hindî bapîrê min e, bapîrê min Heyder, ge bapîrê min Feqoy wan dehî heşt lêre hatine girtin. Manay 10 roja piştî wê şalayê hatine girtin. Jiyana me wekû Îhsan, wekû Taqanê Cînûsaîdê Barzaniya, wekû jiyana wî xelkê nebûye. Hem peydabûna me, hem gewrebûna me ya asayî nebûye. Nek ez jî hemû ewanê wekû min ew kur û kiçê dike piştî bavê xwe hatiye manayê dinyayê jiyana me jiyaneka zor zora mergesar bûye. Rastî da bû te bêjim bes lêre da rolê wan şêre jinana rolekê zor zorê giring bûye perwerdekirina me. Hiç wişeyek niye ez xwe wesfê mezinatiya wan dayikane pê bikim. Ew wextê ke ew şala hatiye destpêkirin sala 1983 wî wextê ez nebibûm. Ez heft manga piştî ke babêt me hatiye girtin ez ê li dayik bûy. Zor ca meselen wişey bav bo min wişeyekî namû bûye. Hemû wext hiç katekî min ew wişeye bi kar neyîne jiyana xwe da. Dayikêt me jî ew rolê wan gêray. Mesela rojane kirêkarî ya kire. Yê çûye meselen kirêkariyê. Şevê jî meselen ew biçûkeyê perwerde kirdi. Perwerde kewt ser bîr û bawerê Kurdayetiyê. Zor ez ê kiçke bûm teqrîben temenê min 5-6 salî bû. Zor ez do şevê çime derê do no hewşê berê xwe demê dapîra min bi rehmet bîtin cîraneka me jî hebû navê gul bû. Zor ca dal se qadir me kebû no hewşa me dal se qadir mê rû nexwarê. Heresîl xwe digir. Zor ca mesela jinik nav xwe da da bêjne êku du heger pêlawê zelama hebin bînin dane bederkê bo ew ew emn û îstixbarata bên mesela da hes neken ku wê malê çi zelam nadanîne. Kewan pêlawane bibînin wekû mesela da bê hesabekê bo wê malê bikin. Ewane zor zor ew ê dîbûn. Hem mesela ewane hem dayik bûyne, bawk bûyne, mamista bûyne, pêşmerge bûyne, ewane xawenî gewretirîn qurbanî sedey bîstehemin. Ewane gewretirîn xawenî gewretirîn dastanî xûneçemandin bebê kamîre. Ewane ew rolê wan gêray, rolekê witû bûye, rolekê meselen dünyayê de rolekê meselen yê witû meselen ew rolekê zor zorê karîger bûye. Ew nehametî û rûberû hemû şalawekê bûye. Ew wextê ke mesela temenê min 6-7 salan bû. Wî wextê de mesela ew biçûkê gemiş de mesela biçûkê xaleta me bûn, biçûkê mesela gundiyê me bûn, dewrûberê me jî heme babêton hatibûne girtin. Mesela ez xwe tenê nebûy me. Îcar berhindê mesela heta hedekî mesela xema me siwiktira bûy. Çünkü mesela mirneke ew ê bûye mesela babêt xira hatibûne cînosayd kirin wekû min. Ya dî jî mesela zor ca mamostayê ke heger got ba sibeynê kubûna daykan û bawkane dayikê me tiştekî ew tu dakin mesela ku em hest bêbabiyê nekin. Mesela ya dî jî mesela ez xwe hemû ca jî behsê hindê dikem ke mesela ew şal piştî wê şalayê ke bi serê me hate rastî ez zor supasiya mamêt xwe dikem. Mamêt min mesela ew feraxa bêbabiyê heta hedekî bû me ya pir kiriye. Ya dî jî karîgeriya bêbabiyê heta mirov heta ez mirim jî hedê li ser mirov mînîtin. Bes rastî da bû te bêjim mesela dapîra min Misrî Xan mamêt min wan zor zor min û dayika min baş bûn. Heta hedekî ew karîgeriya bêbavî net û netkir mesela ku li ser me bimînîtin. Zor ca çi ew xwîşk û birayê te wekû min ke piştî bavê xwe dayik bû. Êca çi mesela eger şûkir bîtin yan jin îna bîtin. Ez ez bêjme te mesela jiyana me jiyaneke asayî nebû. Zor ca mesela kabra jin haletê jinguhastinewê de mesela giryan hebû. Meselen da bînim meselen ronkê tu hat nexwarê. Mana lêreş da feraxê bêbabiyê dibînîtin. Lêreş da bûşa bêbabiyê ez dibêjme te meselen heta em mirîn jî ew bûşaya nayê te pirkirnewe. Bes tişteke wê tu bûye meselen zorê dîwekî min bûyne. Ez hemî ca jî peyama min hemî ca ez wê qesê dubare dikeme. Çi kur û kiçek. Çi kur û kiçek eger piştî bavê xwe peyda bûy, eger Barzanî bît, yan Badînan bît, yan Germiyanî bît, yan Şêxwesan û Balîsan bît, yan Helebceyî bît, Feylî bît, yan Êzdî bît, ez hemiya bi xwîşk û birayê xwe dizanim. Çimku ewa bi serê miletê Kurd hate, ez bêjim heta êre bes e. Debî em çi bikeyn bo Ewropa şwe ders û îbreta rabirdûa xwe werbigrîn. Yanî bo em wî tiştê welê bikeyn, sibê ew nehametiya bi serê me hate, sibê bi serê biçikê me, newên me bête dubare kirine. Xwedê neke înşallah. Ewa bi serê miletê Kurd hate, tiştekê tiştekê degmen e dinyayê de. Tiştekê wito niye ku tu bêjî tiştekê asayî ye. Piştî piştî raperînê jiyan û guzerana wî xelkey zor zor ya ya nahemwar bûn. Li rûyê aborî weke îqtisadî li ser Iraqê hebû, li rûyê meselen xelk lêre da da çi ketin wan komelgane da çîte deşta Herîrê meselen deşta Beherkê û dewrûberê Beherkê da gulegenma xirkene. Gulegenma da xirkene bû ewey ke meselen jiyana wan jiyana xwe pê biqetînin. Piştî ke 2003 jî ke rejêma Saddam rûxay rastî da bû te bêjim Iraqa nû jî me hîç ewîdiyek nebûye ke ez dibêjime te ke awirêkê cidî li me hat bîte danewe li rûyê qerebû kirinewe heta nûke jî mesela Iraqa amade niye rojekê heta rojekê dawê lêbûrdinî ji gelî Kurd kete keçî mesela heta Par û pêrar jî qerebûa Kuwêt kirdewe. Heta nûke meselen qerebûa cînûsaydê Barzaniya û kîmyabarana Helebceyê wan nehatiye kirine. Ewe jî ewe jî hindek çişt meselen ke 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 mirov ew ê rastî bêjîtin lêre de kemxemiya Kurda jî hebûy. Meselen ewe nûke serokkomar Kurd e. Ew wezîrê li Bexda Kurd in. Ew endam parlemane Kurd in. Heta nûke meselen Heta nûke danîştinek parlemanê Iraqê nekiriye. Werin meselen ewanê ke zerermend bûyne serdemê rejêma Beis. Werin meselen hingo çi peyamek heye bo hikûmeta Iraqê. Manayê hindek tiştê hey xemsardiya gelê Kurd jî şiya hebûy. Têgeşî ewa wezareta şehîd û enfalkirawan e. Heta nûke meselen konferanseka nêvdewletî nehatiye kirdin bêjin werin taqanekanî cînûsayid, kîmyabaranî Helebce, Germiyan werin meselen beşdar bin ka ew nehamiyetiya xwe komelgeha nêvdewletî bigeynîn. Mana meselen ez hez dikim kabîna dahatû wezareta şehîd û enfalkirawan pişik pişkêna hizbatî bête derê. Wezareta Şehîd û Enfalkirawan milkê şehîd û enfalkirawan e. Debî hel wezîr e, hel hel cêgirê wezîr e, hel berêberê giştî hemû ewane bin ke ke li rabirdû hatî zerermend bûyne. Min we pê baş e prosa cînûsayd û kîmyabaran jî mane bête nêvdewletîkirdin. Heta nûke ew ew 41 sal e meselen nehatiye nêvdewletî kirdin li astê nêvdewletî nehatiye nasîn. Manayê hindek tiştê hey em debî meselen ya dî jî meselen ew ke ew mûçeye ke dene kes û karê serbilindê wan qurbaniya ez bêjme te Heta nûke meselen 500 hezar dînar didenê. Ew 500 hezar e lewane bû şêrejinekê nûke bayê hindê nebîtin ku îlaca bi xwe pê bikirîtin. Ke serdana dixtorekî biketin. Ez hez dikim meselen. Awrekî cidî bête dana. Nûka hindek xaniyê daye kesûkarê Herîrê yê qurbaniya yê li Şeqla. Heta nûka meselen xedemat bû neçûye. Aw awe ro cade û çitê wan. Hink ez hez kem hink xwe jî biçin serdana wan bikin. Me me meselen ez xwe meselen min serdana parêzgarê Hewlêrê Kak Umêd Xoşnawa kire. Ez ê çûye wezareta xwe şarewanî Ez û çend kes û karekê di qurbaniya bes dê bêjine me mesela dê çêkeyên û heta nûke jî xedemat bûne birdiye. Ez hez dikim li rûyê emelî bêne awrekê cidî li wan kes û karane bête danewe. Bila bes bîtin yanî wekî çîrokekê ya lê hate. Heme salane meselen dê axa û nêt birî qedar hêne gorê û keçî Li rûyê emelî we hîç tiştek nayête cêbecêkirdin. Hîwadarî meselen awrekî cidî kes û karê gişt qurbaniyanî gelî Kurdistanê bête danewe bê ciyawazî. Goristana qurbaniyê cînûsayê di Barzaniya ewane meselen hîç nav navnîşanek niye. Meselen zor ca ke ez û dayika xwe biçûkê xwe serdana wan qurbaniyana dikin ez nizanim meselen kîş qebrê babê min e kîşik yê bapîrên min in. Bes bo min ewane hemû kes û karêd min e. Ewane meselen ke ew qurbaniyane bo me ke em serdana wan goristan wê goristana cînûsayê dêd Barzaniya dikin. Bo me wekû wekû meselen taqaneyekî cînûsayê wekû dilnewayekê ye. Dilnewaya me ew e meselen em jî nûke meselen yê tu lê hat çunku heta çend salek pêşî nûke meselen zor ca do bêjin baw bapîrê tingu dihênewe qemî meselen cekî bin ber bidin bes ewane ke hatînewe nûke meselen xelkê bê ewê dî bû meselen Kesûkarê di qurbaniya serdana wê goristanê dikin. Ew ji bo me wekû dilnewayek e. Baştirîn peyam me jî bû çi? Meselen ew ew xelke xirê wêk re hatiye meselen êsk û pirûskê wî xelkê xirê têkelaw bû. Meselen zor ca ker bêjin Barzanî heft eşîret e winiye. Nûke mesela here wê mexberê ke ya goristan wê goristana cînûsayê de êsk û pirûskê gencekê mizûrî, gencekê şêrwanî, gencekê dûlemerî, nizarî, berojî, gerdî ewana xirê lêre de hatiye kokirina. Ew ew baştirîn peyam e bo ew ke herçende meselen me em xwe lêkdûr pêxînewe belam beramber dujmin e em heme em heme wextekî yekîn. Têgeşî hîç ciyawaziyek niye meselen beramber dujminê gelê Kurdistanê we we her wextekî jî derfet hebîtin dûr nekire meselen ew niha me tê ke rabirdû bi serê me îna bêne dubare kirnewe.